Unite 23 Dizê ciwan û dayika wê. Zilamekî ciwan gava diziyê dike, dikeve dest û tê girtin. Dadgeh cezayê darvekirin û mirinê didê. Gava xwestina wî ya dawî jê tê pirsîn ka çi ye, ew jî dixwaze ku dayika xwe bibîne. Xwestina wî bi cih tînin û dayika wî tê. Ji dayika xwe re dibêje, divê ez tiştekî bixev ji te re bibêjim ku tu kes seh neke û pê nezane. Dayika wê gava guhê xwe dide ber devê kurê xwe, ew ji nişkê ve guhê dayika xwe ges dike, jê diqetîne û wê birîndar dike. Ew kesên li wir ecêbmayê dimînin û jê dipirsin ka çima wî tiştekî wiha hovane û xirab li diya xwe kir. Bila ew jî bibe cezayê wî dibêje lawik bi hêrs. Dema ez zarok bûm, min tiştên derdûrê didizîn û dianîn malê. Wî jî pê dizanî, lê şûna ku nihêle û min ceza bike, tiştek ji min re nedigot. Bi vê jî nedima dikeniye û tiştek nabe kes nizane. Digot û pê dilxweş dibû. Aha gelî camêran, ji ber vî yekê ku ez îro li hame û diçim mirinê. Dadger berê xwe dide dayika wî wiha dibêje. Lawik rast dibêje û mafdar e jî. Paşê jî berê xwe dide wan kesên li wir û dibêje. Xwedê gotiye, zarokên xwe di rêya qencî û xêrê de perwerde û xwedî bikin. Dema mezin bûn jî teqez dê wê rêya rast şopînin.